Elhamdulillah. Elhamdulillah sum elhamdulillah. Wema tewfîqî wela î'tîsamî wela qudretî îlla billah. Aleyhî tewekkeltu we îleyhî unîb. Elhamdulillahî ehmedu nehmedu nesteînu we nestexfîru we netûbu îleyh. Neûzu billah min şurûrî enfusîna we min seyyiatî e'malîna. Men yehdillah fela mudilla lehu we men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammede abduhu ve resuluhu. Emma ba'du, Evvelen usikum bi tekvallahi ve ta'atihi, innallaha ma'allezine teqev vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm. Vessemâi vettârıki ve mâ edrâke mettârık, ennecmu's-sâkib. İn kullu nefsin lemâ aleyhi hâfız. Sadakallâhu'l azîm ve kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Et-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe. Sadaka Resûlullahî fîmâ kâl ew kemâ kâl. Cemaeta hêja berî ez dest bi xutba xwe bikim ez bêm xêr û bereketa vê rojê vê heyvê li ser wa li ser ma li ser mal û al û kesê ma li ser malbata ma li ser zarokê ma li ser gelê ma teva bî înşellah. Ez ê îro ji we re hinekî sûretê Tariqî mane bikim. Xwedê Teala di vî sûretî de son dixwî. Dibê çi? Dibê we semaî we tariqî. Ez son dixwim bi azmana û stêra serê sibehê. Ew stêra serê sibehê go gelekî şewq didî. Xwedê Teala bi va her du tişta son dixwî. Çi ye sonda Xwedê bi va her du tişta? Mezina gelekî balkêş e, bala xwe bine. Wessemai wa tariqi wa ma adrake me tariq. En-necmu saqib. Ew stêrika ku gelekî ronî dî. In kullu nefsin lema aleyha hafiz. Çi kesê ku heya, însana, jin, mêr, ciwan, yextiyar, Parêzê vanê Xwedê Teala, nobetçiyê Xwedê Teala, nehtorê Xwedê li ser wan hene. Emelê wa dinivîsênin. Ve in kullu nefsin lema aleyhi hafiz. Yanî di melaîketê Xwedê Teala li ser milê me na, reqîba etîta, emelê me, nefesa me ku em didin em distênin, emelê ku em dikin, gotinê ku em dibêjin, kirinê ku em dikin, çi dikin? Dinivîsênin. Yanî zanibin ku Xwedê Teala em ne belaş ne belî sebeb afirandina. Dibî ku ev tiştê hana li we xerîb werê, ecêb werê. Adeteke Xwedê heya, Xwedê Teala ku tiştê ecêb û xerîb dibêjî delîlê xwe jî tênî. Xwedê delîlê xwe tênî ha. Dibêjî, ey însan, eger ev tiştê hana li we ecêb tê, ka çilo Melaîke ser milê me hene, hemû tiştê me dinivîsênin. Nobetçî ne, nehtor in, ji me venaqetin. A li eqlê we giran werî, Felyenzurul însanu mimma xuliq, Xwedê Teala dibêjî, Ey însan binêre tişt çi hatiye afirandin. Li afirandina xwe mezêne, Xwedê Teala tişt çi xuliqandiye. Xuliqa min ma'in dafiq, Ti hatiye afirandin ji nuqtek ava dihefandî. Ew ava ku yexrucu min beyni sulbî we teraibî, ew ava ku ji pişta zilama û ji sînga jinê diherikî, li hev rast tê, di rehîmê jinê de dimeyî, dibî çi, dibî nuqtek xwîn, dibî parçe goşt, zeman navê re tê, hestû tê de şîn tê, zeman di wî navî re tê, Rih dikeviyê û paşî ew însan dibî çi? Dibî ez, dibî win, dibî mezinê dinyayê, dibî senetçî, dibî senetkar, dibin mitir, dibin hozan, dibin siyasetmedar, dibin çîrokvan, dibin nivîsker. Ev însan hemû ji çi hatine afirandin? Ji wê nuqta avê. Felyerûzûnsan ma xuliqûliqe min ba endaf. A ew Xwedayê ku ev însanê hana bi vê ecêbê, bi vê îbretê xuliqandiya, afirandiya ji nuqtek av. Mele Ebdilezîz aniye ser mînberê ev cemaeta hana. Li ber rûnandiya, ji we re dibêjî, hûn guhdarî dikin li her devera dinyayê. Zanê, herin vê meydana hana Şîrîn Ewler eynekê deyne ber xwe, hûn kesî weke xwe nabînin. Her yek bi hawakî cuda cuda ku Xwedê Teala wî afirandiya, a dênê xwe bidinê, Xwedê Teala dibê, We innehu ala rec'ihî leqadirun. Xwedê Teala qadir e ku vî însanî piştî mirinê jî sax bikî, wî bênî bal xwe ve hesabê kirinê wî dinyayê jê bikî. Belê. Wê Xwedê Teala vî tiştî jî kê bikî. Ev cemaeta ma, ev xutba ma, ev limêja ma, tiştê em dibêjin, duayê ku em dikin, ev melayketê ser milê ma dinivîsênin ji bîra nekin. Roja qiyametê ku em çûne hizûra Xwedê, ew defter wê bê vekirin, ew melayket wê şahidebûnê ji me re bidin. Ya Rabbî ev însan çû li mêjê, vî însanî qencî kir, vî însanî xerabî kir, ev însan çû qumarê, ev çû Iraqê, ev çû rişwetê, vî destê xwe bal qetlê ve dirêj kir, ev ya çû zinayê, hem ew dosya bi nivîsandin li ber Xwedê divebî û hem ew melekecîkê li ser şahdebûnê didin evî tiştî zanibin. Xwedê Teala dibê em hesibtum ennema xeleqnakum ebesen we inna îleykum la turceun. Win dihesibên yan texmîneke wilo heye ku Xwedê Teala win beredayî afirandina. Ya jî win texmîn dikin ku Xwedê Teala hesabê kirinê we ji we nabikî. Vê fikrê nekin, ne di vê hesabî de bin. Xwedê Teala em ne belî sebeb xuliqandina. Xwedê Teala em ne belî sebeb afirandina. Sebebê afirandina ma naskirina Xwedê ya. Ma xeleqtil cunne wel înse illa liya'budûn. Sebebê afirandina ma ku em ji Rebbê xwe re îbadetê bikin. Îbadeta mezin jî ji bîra nekin zikra, exlaqa, tebîetê xweşa, duaya, sebra, îbadeta herî mezin jî kê ev e. Sedaqallahul azîm. Pêxemberê me jî halo dibêjî guhdarên hêja. Piştî me ev ayeta ji we re xwend, ez ê hedîsa min gotiye jî ji we re bêjim. Dibê, Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zenbe. Ê ji dil tobe bikî, Wekî got tobe nekiriya. Innallaha yuhibbut tewabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Xwedê Teala hij însanê tobedar dikî, Xwedê Teala hij însanê paqij dikî. Di Quranê de Xwedê Teala hijêkirina xwe bal însana ve bi ve her du kesa ve îzhar kiriya. Îlan kiriya. Gotiye ez ji însanê paqij hez dikim. Paqij kî ya? Ew ku xwe cena te paqij dikî. Çekê xwe ji wê mirêsayê paqij dikî. Bedena xwe paqij dikî. Xwe ji fitnê, ji fesadiyê paqij dikî. Mîjê xwe paqij dikî. Dilê xwe paqij dikî. Dilê wî, adayê wî na tim bi Xwedê ve girêdaya ew însan î paqij a. Înnallahe yuhibbul mutetahhirîn. Xwedê hez ji va însanê pak dikî. We yuhibbut tewabîn, Xwedê Teala hez ji tobedaran jî dikî. Quran dibêjî ne ez dibêjim hinek însan hene bi gunehê xwe diçine cinetê. Hûnê mêne ecêbayî. Çilo? Xwedê Teala gotiye. Yubedilullahu seyiatihim hesenatin. Însan wilo hene guneha dikin, guneha dikin, ema rotê ji wa gunehê xwe divegerin, poşman dibin, digirîn li ber Xwedê. Poşman dibin, li ber Xwedê efwa xwe dixwazin, ji bo efwa xwe ji Xwedê rica dikin, israr dikin, ji toba xwe venagerin, Xwedê Teala ew însanê wilo ku ji dil tobe dikî, gunahê wa ji wa re tebdîl dikî, dikî xêr û bûya wî diçî cinetê. Lewra Xwedê Teala gotiye, Înnallahe yuhibbut tewabîn, Xwedê Teala hez ji însanê tobekar dikî. Xwedê Teala me we teva min vîsî ji tobedar e înşallah. Nebbehnî Allah we îyyakum an newmetil gafilîn, heşerenî Allah we îyyakum tehte lîwayî seyyidil murselîn, estagfîru innehu huvel gafûrur rehîm. Sadaqallahu اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وسلام على المرسلين آمين آمين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبي المعتبر. واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي قديما فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما تنبيها لكم وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله أولا أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اجعل خير زماننا آخرا يا ربي تعمل ما باش بگیرنی عمل داوی roja me herî baş bikî got roja komerin huzûra ta. Tu emelê me baş bihêlî dawiya emrê me ya Rabbî. Dawiya emrê me tu baş binivîsên ya Rabbî. Bi rûkî sibê me werin huzûra te ya Rabbî. Ya Îlahê Rabbil Alemîn tu ma cemaeta me teva biparêzî ji kulê musîbet û afat û belayê dinyayê. Îlahî ya Rabbil Alemîn tu me ji xewa xefletê jî şiyar bikî. Îbadallah, usîkum bi tequllahi we taatî. Innallaha ya'muru bil edli wel ihsan. Cemaet, ez ê ayetekê wilo ji we re bibêjim ku ev ayet têre heq û mafê kaînatê tevî bikî. 1500 sal e jî di xutba de ev ayeta hana di temamê camiyê musulmana de tê xwendin. Ema çiqa pê tê emelkirin, çiqa nayê emelkirin hûn texmîn bikin û hûn hesê bikin. Çi ye ev ayeta ku têra temamê kaînatê dikî, musulmana jî û xeyrî musulmana jî? Ev e. Innallaha ya'muru bil edli wel ihsan. Xwedê Teala emir dikî bi edaletê û bi başîtiyê û qenciya bal xwediya ve. We yenha men'a we dikî anil fahşayî ji fuhûşê û tiştê ku fuhûşê dikişênî. Fuhûş weke ku hûn zanin têkiliyê nabeyna jin û mêra xeyrî meşrû. Xwedê Teala men'a we dikî ji zulmê û ji bitirîtiyê. Xwedê Teala dibêjî ku we sozik jî da soza xwe bîne cih, Ufû bi ahdîkum îzâ ahadtum û di teraziyê di mîzanê teraziyê de jî weznê de jî kê kêmasiya nekin. Ye'izukum leallekum tezekkerûn We'z û nesîheteke Xwedê Teala li we dikî ev kelîme birawa Nebbahnî Allahu ve iyyakum an nawmetil ghafilîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.